Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan, xweşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê Hewa bi Zelalî. Bîner û guhdarên berêz, wek ku hîn dizanin ku ev bername dema tête pêşkêşkirin, me mêvan hene bo yekî ku giftigoyekî em bikeyn li ser babetî da bişên xizmeta we û civakî bi giştî bikeyn. Mêvanên xeleka vê carê jî yên bernameyê bi Zelalî, xanima zorhêja, xanim Xelat Cemal, çalakvan di biyavê jinan de û her wesa mamostayê zorhêja, mamosta Têlî Saleh, rêveberê rêkxirawa WEPO ku ew jî mêvanê me ye, anehiya Xwedê dê babetê me li ser pêgehê jinê bîtine di civakî de em dê behsê hindê kîn ka pêgehê jinê çawa yê diyar e, heker yê diyar nebît bo çi yê diyar nîne, egerê wê serekî em dê bêjîn zelam e, ew nuqta ze'fe çi ye ku zelamî wekirî bişête jinê û ew yê yekê bît jin ya duwê bît yan jî her hindek wexta diyar nebît. Baş e bo çî dema jin digehîte astekê piştî hingî paşkişê diket yan dimîn te li wêrê de û zêdetir naçîtin. Ferqiya me wekû welat, wekû herêm, wekû kurd digel welatên biyanî, gel welatên heta gelek welatên derdor jî çi ye ku em ê dibînîn evrûke gelek li va welata jin gehiştiye astên gelekên bilind. Boçî ew tecrîbe nehatine def me jî, boçî hindek tişt tenê dihêne def me? Yanî kîşkin ew ên ku daîman zerar lê çêbît. Ez na hemî reş nabînim bes bi zohirbeya we ew in yên zerar lê çêbît. Boçî em hindek nimûnên serkeftî yên wa jina nayînîn her çi nebît hindek welatên derdorên me bên yan yên cîhanî bîtin. Bo yekî ku jin li def me jî bigihîte astên gelekên pêdivî. Ez hemî nehêrişe ser hindê ku jin negeştiye astê pêdivî yan jinê çi bi xwe nekiriye bes Çinku mirovî tumuhê teyîn me divêtin baş û baş û baştir bîn. Hejmareka dijî ya şilovên wekî vana dihêne kirin heker bi kerema xwe hîn jî bîner û guhdarên me bin, hîn dê me mezin kin. Her du berêz hîn gele bi xêr hatin. Ser sera ser çawa. Zor spas destê te xweş. Mamosta Xelat em dê li vê dest pê keyn yanî ez hema dê çime nav gerê de dest pê kê ez hêdî hêdî vê roj hema dê çime nav gerê de kîşke ew jî di nav gerê Nuqta ze'fa yan xala lawaziyê ya jinê çi ye ku heta zelamê wisa her du desta xwe pê ve kiribît, bişête jinê ew yê êkê bît jinin rêzên dî bêtin civakê me de. Belê helbet ku em ji bîr nekein em evrûkeyê civakekî de dijîn ew civake civakeke yê pir e ji adat û teqalîd û keltûrî û dîsan jî ew karvedanên xêzaniyê di eşayîrî li ser Afretê. Êk yekem xala here giring ya ku caran afretê bi ber diket ji wan tiştî ew ê bê didgehtê ev e. Ji nebûna hindê ku meselen ji ber filan malê ye yan jî ji filan bina malê ye. Yanî zexta eşaîrî û dîsan jî ya keltûrî civakî me hêşta gelek ya li ser jinê heye bi giştî heger em bêjin. Yanî zalamî bi xwe ev e kirine bihane yan hindek tiştên di jî hene? Zalam herdem em ji bîr nekin ku civakê. Çimku mirovî wextê vê tiştekê nêçîr biket, dê li xalê di lawaziyê gerê. Çi tiştê wî yê lawaz e bo yekî ku destê xwe pavêj dê em ê bêjîn şêreke dê tiştekî nêçîr ke dê seh kete xalê di lawaziyê. Zalamî jî li vêrê seh kiriye kîj xala lawaziyê a jinê ku ev rû kes pê dê heta êvarî bernameyê di wekî wî bêne kirin em bes behsê wan bikin. Bi xwe mij arîşa me ew e ku di civakê me de çunke civakekî piyawsalarî ye. Em şên bêjîn ew xala lawaz em nabêjîn jin ya lawaz e lê herdem ew karvedanên civakî de çêdibin bi taybet jî ku çunke biryarder zelam e yê bûye egerek bo hindê ku jin neşêtin wê ewa wê divêtin bigehîtin yan heger bigehîtê jî heta wan astenga derbas jî ketin gelek cara rêgir in bo hindê ku Çi te dûmahîkê. Yanî hind û gelek car jî karvedanên xêzanî jî me yê teyne em ji bîr nekin. Çunke xêzan jî hem dîsa li bin zexteke eşayîrî ya keltûrî gelek cara ew biryarê li ser jiyana afretê yan xêzanê dide. Zor baş. Mamosta Têlî, xanim dibêjîtin biryarder zelam e. Heger em vê berûva jî keyn, em bêjîn ka bila biryarder jin bîn. Yan em bêjîn çinku cenabê te li dinyayê gerge. Boçî biryariya her duka nabît? Axir dê çi çêbît? Heker biryara her duka bît dê çend xêzan, civak, cihên evrûkeyên menî bin nava welatî de dê çend baştir bi rê ve çend? Belê bêguman pirsiyareka cihê xwe de ye. Em her dem. Wê bizavê dikeyin ku layenekî ser layenekî dî zal bikeyin yan ferz bikeyin. Bêguman gelek cara wextê behsê yeksaniyê jî dikeyin, yeksanî ya ji me ve yeksanî di her tiştekî de bit. Daîmen yeksanî wextê em dibêjîn, em dibêjîn equal gender equality. Yeksanî di kar û berpirsyariyatiya de. Yanî berê xwe dê li vê dirkê wextê em bêjîn biryar. Biryar tiştekî gelekî giring e di nava xêzanê de, biryar ya hevpişk bît, ne bi tenê navbeyna xanimê û hevjînê wê de, belku hemî endamê di xêzanê pişikdar bin di biryardanê de. Hemî endamê di xêzanê pişikdar bin Ne tenê jin jî li vêrî cenabê te dibêjî ne ku bi tenê jin jî yanî zarok jî. Zarok jî Gez bîte astê bilûxê yanî. Berê Xwedê eger em xanima Xelat gelek ciwan behsê xêzanê kir ku li bin çend fişara ye. Xêzan eger em pênase bikeyn, ew jî dezgehek e, mueseseyek e. Biçîktirîn muesesa civakî ye di nava civakî de. Bes giringtirîn e jî. Giringtirîn e ji komeka endama pêk tê. Bêguman em vê ji bîr dikin ku va endama her êkî umêd û boçûn û timûh û armancê xwe yê taybetê teyîn. Belê hemî pêk ve kar dikin bo gihiştina umêdê her endamekê yan armancê her endamekê xêzanê. Hemî piştevaniyayê ku didikeyn. Ev xala lawaz def me ya heyl def me kurdan. Yanî em vê piştevaniya hemî endamê xêzanê bo yê ku du yan biryardaneka hevpişk navbeyra xanimê û zalamî û keçê û kurî û bîkê çê dibitin, çê dibit pîr û bapîr tê da bin di wê xêzanê de vê deve heya hevpişk bi tev biryar e. Destê xira da bit. Ne bi destê xanimê da bit, ne bi destê zalamî jî da bit. Belê. Xala lawaziyê çinku cenabê te em bêjîn evroke dê pitiriya tometê bo zalamo hêt û êca ka tu dê şeyî bergiriyê dikey an tu dê şeyî edaletekê bo me diyar key. Xala lawaziyê çi ye ku hewa zalama destê xwe havêtiyê di civakê me de şiya bine jinê û em bêjîn nehêlin jin li astê pêdivî bilindtir lê bê. Belê ez bi xwe êkê ji piştevanê dixanima me bi rastî. Me kêşe tindê de nîne. Ez şahid im. Ez şahid im. Danûstandin gelek cara çi bûye ez xanimek bernameyekî de yanî min pitir piştevaniya xanimê kirî û avêtiye zalama ji xanima dî. Ev e ne delîlê hindê ye ku min ev zalam nevê yan bes ev rastiyeke tu dî. Her du cihê rêz û teqdîrê û weydiyê ne. Xalid Lawaz dev xanimê bi rastî vedigerine bo Cure dîrokeka ya ne gelek dîr. Di wê dîroka ne gelek dîr de bi taybetî civakê me de ku keltûrê gundatiyê de jiyaye. Li wê rê hemî tişt navê zelam ye. Yanî me me gulê nebûye zeviyek, rezek, bîstanek, xaniyek tiştek navê xanimê bûye. Di wî wextê jî de eger em vegerîne heta salê heştêyan gelek kêm xanimê dahat hebû, xudan dahat bû. Gelek cara berê xwe de eger keltûrê ev kesê di meydan emir bîner meydan emir zira xwe lê bikin kiçê diviya beş şî ket dayik wê bi xudan ket. Yanî sehkê eve bû xala lawaz ku zelam abor yan jê derê jiyarê Vê gavê jî mamosta çelê hatî bû ez vêrê qewsekê bide min yanî kabrayê kiçekê digerî tunê dewamekê biket. Bêguman a min diviya Ew jî law binivît spêdê hetanî wê nivîsî mûçê jinê. Lê gavê gelek cara kak Bilbil giyan yanî bawer bike gelek xanima ez zanim e niyasim çi biraderên me bin çi kor û kobûna û civakê me yê rêxirawan de ew malê xwe bi xwe dan dikin. Xanim hemî mesrefî li malê diket bes tiştê ciwan li vêrê salam yê di xizmet de. Bo nimûne wextê divê tu bigehîn te erdekî zalam bigehînî gelek tebîî ye. Ev sedamê zalamê li be zarok e. Bêguman ev e tiştekî gelekî ciwan e. Yani gelek cara zalamê di me wisa hizir dikin ku ev e bîtin layenê şermê tê de bîtan çawa. Heta kiçek gel me bû got wextê çima mal zalamê xwarinê çêdikir. Gelek tiştekî ciwan û rêk û pêk û ewî diye. Yani qesda min jî niho Ev tiştek hatiye guhartin, belê her dîsa em ê di wê keltorî de ku dahatiye destê zalamî de, her xanim ya destê ya wê hizirê de ku pêdivî êkî ye ewelen wê parêzit zalamekî ya di wê wê bi xudan ket. Yani gelek car ez bêjim xanimê te me baş e, tu derçûyî, te kulîcek yan ew dê xilas kî, te mûçê xwe yê heyvaneyê hey. Yani tu çi dixema zalamekî, tu çê biçî bi xwe Heta li dev dêk û bav û xwişk û birayê xwe û jinbira wan re jî nebî, tu çê şî bi xwe şiqeyekê bigirî ew biçîk tê de ser be xwe bijî. Yanî ew zeman nîne niho em bêjîn zelam bêt deselat bit. Wele ev boçûnên min gelek cêre dibine cê reqnê jî. Bes bawer bike gelek baştir e ku xanimek. Şiyekê yê xirab biket. Şî bi zalamekî biket, wê îstîxlal ket, wê Ne, şî bi zalamekî xirab neket, bila neşîket jî bes bila şî bi êkê xirab neketin. Heger bila şîket, bila şî bi êkê baş biket, yê rêk û pêk bît, qedr û bihayê wê bizanîtin, pêgehê jinê bizanît, bes bila şî bi êkê xirab neket ku micered dê şîketin yanî. Bêguman ev e berdewamiya jiyarê ye, berdewamiya mileta ye, pêşveçûna mileta ye pêkînana xêzanê. Bes tu berê xwedî ka çend haletê jêkvebûnê dil def me çêdibin. A bila em va hizra bikeyn. Bibore Xelat xan piçek dirêj ke vija delîla bo cela bide. Xelat xan me rêk xirawê hey, me êketiya jina hey, me êketiya afireta hey, me êketiya xwişka hey, me lijna mafê mirova û mafê jina li perlemanî û encûmenî hey yanî bawer bike lîste ne. Baş e karê va çi ye? Heke heta vê gavê em behsê hindek lawaziya bikeyn Gelek kêm bin. Karê va hemiya çi ye? Çi kiriye bo bo civakî? Çi kiriye bo jinê? Bo tu dibînî karê xwe diristahî kiriye yan heta ser hestî kemtir xemî hebû? Belê, helbet ez dê ji wê dest bikim ku wek êketiya afireta, çunke wek kar û bizav bi me li wêrê ne. Êketiya afireta helbete ku em şên bêjin li salê di nota û destpêka salê di nota pêngaveka here serekî bûye bo pêşxistin û pêşkeftina afretê di biyavê civakî de û dîsan jî heta gehandina afretê bo cihên siyasî. Helbet guhorîna gelek yasan jî di wî demî de hatine kirin ji wana eva jin bi jinê yan jî bedîl yan jî jin bedîlxîn bihête dan ku eve hindek Karên gelekê di baş bûn di wî demî de hatîne kirin. Çunke heta salê di nota jî me ew hebûye bedîl û dîsan jî heta ev rê jî me hey. Yanî vê gavê jî kes kabrayê hey keça xwe de tê yekê keça wî jî bû kurekê xwe wan bi xwe tê Bes ew rêjeya salê di nota me hey me ew rêje nû ya hatiye gorîn çimku vê gavê hindek wesaîlê diyê hey ku kabra bi xwe jinê bînîtin yan keçik bi xwe şîketin. Ekîd. Û ev e êk ji wan karên here baş bû yên ku di wan wî wextî de hatiye kirin bo hindê ku jin. Bes tu nabînî ev e jî di wext pêşkeftina wextî de civakî bi xwe jî teqebila hindê nekir ku keça xwe bedel de tê yekî. Yanî ev e ne hemî bo rêkxirabeke. Me divêtin behsê hindê bikeyn tiştek hindek xala em danîne ser pîta em bêjin yanî tiştî herî giring ew e ku êdî nemînîtin bindestî nemînîtin edaleteka dirist hebît ne serberdan jî hebît Ne tapeserî jî hebît. Ez wextê dibînim jinek li erdekê hate kuştin, bîtin yanî ne ku ez dîfayê wî zalamî dikim, bît ew jine misteheqî kuştinê bît, bît ew zalame misteheqî kuştinê bît. Wextê ez kelexê zalamekî li erdekê, çimku hêşta ez nizanim çi ye. Bes bo çî dihête kuştin? Ma nevêtin civakek zanît hewe bû tu çi kir ku heta vê gavê jin wisa bi sanahî nehête kuştin? Ew çi kir ku heta vê gavê wisa mafê jinê, mafê keçê wisa yê yê bindest bîtin heqîqet? Di nûkeya me de çunke civakî hatiye guherîn, dîsan jî sîstemî hatiye guherîn, serdemê teknolojiyayê ev e yê bûye pêngavek bo hindê ku jin jî pitir tê bigehît û pitir bişê di rêya sosyalê de xwe ava biket yanî ew kesê bi vê ava bibî ku felen tu bişê hemî tiştî wergirî yan jî xwe bi zanîn bikey. Ya here giring û ya here me divêtin em ku guherînê tê de bikeyn ew e rewşenbîrkirina afiretê ye di hemî biyavekî de û dîsan jî di biyavekî de bibîte taybetmend bo hindê bişêt eva ku sibahî li ev rû kelvî civakî hey sibahî bişêt li wî li civakî biguherîte ve. Ev e jî em bawer im yanî bîtin rêkxirawekê yan bi du rêkxirawa nayête kirin evên te amaje pê kirî Bes me ne ê ku du hene yanî di borîna hebûna desalata kurdî de û hikûmeta kurdî de û heta vê gavê me ev rêkxirawe hene me ev Wezarete hene. Me ev dezgehê ragihandinê hene yanî bîtin hemlê herê mezin ev rûke bikevîte ser milêt ragihandinê heqîqet. Yanî bo em neşên tiştekê bikeyn ez gazindê li xwe dikim ewilî bo em neşên tiştekê bikeyn ku ev rûke em ser hinde xalê to sayêt heqîqet lawaz nerawestîn em çû boyne merhelên dîtir. Kêşe ew e ku bila em ji bîr nekeyn ew nexweşî û derdeseriyê di miletê Kurd dîtîn. Heta di wî demî jî de jin serkêş bûye. Ez hemî dema dibêjim şanaziyê divêt em bi wan jina bikeyn. Ev ên demê şoreşên de herdem mil bi milê zelamî yanî li mal xizmeta pêşmergeyî kiribît yan xizmeta her kesekî kiribît ew jî serkêşî bûye di wî demî de. Ji ber hindê jî nûke pêdivî ku dem yê hatiye guherîn. Ew serkêşiya demekî de me dikir pêdivî ev serkêşiye bête guherîn bo hindê ku em bişên ev civakê em ev rûke tê de dijîn tê bigihînîn êdî afret yan jî jin her hember zelamî ye. Madem em du mirov în, di êk cih de dijîn, pêdivî xwe guncandinê û di lêk têgihiştinê ne li gelêk. Çunke heta em di êk û du negeyîn, heta em li gelêk neguncîn, em neşên wî tiştî bikeyn yan jî wî çendê ava bikeyn ya me divêt. Heta nû civakê me yê evrûke de pitirî ya caran rêgiriya ku bîte rêya afretê yan jî di her cihekî de ew e ku em afretê didanîn keseka cuda ji zelamî yan jî zelam gelek ca xwe meztir didanîtin ji jinê. Ev e bîte eger bû hindê ku gelek cara hizrêt me et tundrew bin yan jî nêgetêv bin yê beramber me. Gelek ca viga vê civakê me de eger tu bêyî behs bikey Meselen êketiya firetan yan jî êketiya jinan hemî kes bi çavekî kêm seh dikenê. Dibêjin ev rêk xiraw e, bo nimûne ew e ya ku jin û mêra jêk vediket yan jî ku ew e ya. Ey bo çi heta vê gavê hîn neşiyane hema vê bes pênasê, bes pênasê tu bi xwe dibêjî yanî bes vê pênasê dirist bigehîn nexetiya. Axir em ne ew în ku jin û mêra lêk vekeyn, kiçê li pabî dîr keyn, bîkê li mala xesiyê nizanim lê lêk tore keyn. Em ew în Ku hîn pitir lêk nêzîkî yek bin. Helbete yanî di van salê di vên salê duwayî de yanî ku bijîn ji 2018 û ev xolaniya hatiye danan ji bo hindê hate danan ku gelek guhorîn di vê dîtinê de kirin yan ku em şên bêjin ev dîtina civakî ya li ser rêkxirawên jina heyîn ta radeyekî ya hatiye guhorîn lê çunke ji ber ew egerê me destpêkê behs kirî heta nû ke em ji bîr nekin biryara kuştin yan jî Çareserkirina kêşeya civakî em ê li nik kesên eşaîrî deyn. Em bila vê jî ji bîr nekin yanî ku di rêka yasayê de gelek cara kêşe têne çareserkirin lê di heman dem de hindek kêşeyê heyîn jî li bin navê eşaîrî û di çareserkirina kêşeyên eşaîrî de gelek cara li wêrê jî de jin dibîte qurbanî gelek car belkî zelam jî dibîte qurbanî wan hemî dakokî û nakokiyê di navbera eşaîrê de. Şîrin bî gelek pisyarê dî hebûn berî hingî ez bihîme cenabê te bes Xelatxanê yanî behsê tiştekî gelekî giring kir ku ew herdem balkêş e li dev min û ez hez nakim jî çi cara çi kêşe ku ya rêkê hel bibin. Ew jî eşîret e û hat axa hata devte û şêx hata devte û resbî hatine devte. Qedrê we ser ser û ser çava. Wextekê çi tişt nebû navê yasa bû ew bûn ser serê min. Bes evro ke tiştekî dî yê hey navê wî dadgeh e. Teehud ser te tête çêkirin. Tiştek ser te dê hête nivîsîn dibêje te ew he kunca zîndanê ye tu dê keviyê. Mamosta hindî kêşêt me taybet yê di jinê, bi rêka eşîretê, bi rêka axay, bi rêka şêx û mela û heta dîmayê va piyaw maqîla çêb bin. Em her berev paşkeftinê naçîn. Bêguman axneka cihê xwe de ye. Wekî cenabê te jî kerem kirî, rolê wa di berê de û di vê gavê jî cihê rêz û teqdîrê ye. Kesatiyê tayînî, kesatiyê civakî, em bijîne rîspî û maqîlê di her welatê. Ser ser û ser çava. Rolê wa gelekî girîng e di gelek tişta de, çareserkirina arêşan de, dîsa di hişyarkirina xelkî de, Bes e dîsa dîmahîkê vê rêgirîkirin. ew xwe jî wê hizirê bikin, kurê min, keça min, bavo, werin herne cihekê ku navê wê dadgeh e, yasa li wê lê hey, rêka me hîn herne wêrî. Kak Bilbil giyan, axir rastî ev e piçekê ji va danûstandina wê vetirê, yan ez çi bêjim master e. Ew bi xwe hewkêşeyeka eksî ya hey. Hindî deselat li her welatekî bit. Bi lawazî bi keftê di layanê eşîretgeriyê pêş Rolê xwe bînît. Ev e bawer bike li salên îhtîmala 2012 de min ev e terh kir û mewdî kir. Çimku yasayê jî maytêkirinê tê de bila yanî ev hemî layan dibêjin. Madem maytêkirin heta di yasayê de di biryara yasayê jî de tête kirin yan yasa weko yek li ser hemî kesan nayête bicihînan her kesek dê naçar bît berev eşîretgeriyê ribe biçit. Yanî gelek cara ev yerbijniyê civakî yanî çareseriyê civakî rolê xwe dibînin û dewrê xwe dibînin. Yanî ez nimûneka kuçûk ji bo te bînim ya li Berîtanya bûm rêxrawek hebû ya digotê mediation, mediator yanî ya navbijîvankirinê. Yanî welatekî wekî Berîtanya û vê hizra û seqafetê û ewîdiyê min gotibû ma bo çi heyîn we dikin ma mehkeme û tiştê te heyîn. Got mehkeme bila bi tiştê besît û bi saneyî ve xwe mijîl neket. Mesela muşkîleka besît navbeyna jinkê û zalamî de got em çîn wana pêk tînîn û muşkîla wî çareser dikeyn. Yanî berê xwe dê li hemî welata ev rolê civakî yê hey. Bes vêca vê evê muadelê bila em baş bizanîn hindî deselat ya pês nebît, hindî yasa serwer nebît, hindî maytêkirin hebi deselatê de ne bi tenê di barê xaniman de û jêkvebûnê û gihandinê û ewî diyê. Yanî berî çendekê me bi xwe arêşek hebû rêxrawê. Bi rastî layenê wekî dibêjin eşaîrî may xwe tê kir û rêka xwe çareser kir. Welew dibît zerar fêkî ket layenekî ket. Bes em wekû rêxraw em neşiyayn wê sayterê li ser Wîlanê eşaîrî bikin. Çiku de biryar destê min bi xwe de nebû heke da kem. Vîca berê xwedê kak bilbil giyan. Yanî bila her du lar mutekamiliyê ku dibin. Wekî cenabê te gotî geleka ciwan ew layanê eşayîrî wa têbigehînit wa newî dîket nehêlît arêşe mastir lê bêt. Belê bêguman bes ew bi xwe kehînte dadgehê, dadgehe jî divêtin rolê xwe bînin. Kak Bilbilgen gelek cara ez dibêjim em eve çendîn sal e yanî xanima Xela jî behsê hindê kir heta rêxiraw heta ragihandin em tenê li ser arêşa taxivîn. Hîç tam gulê nebûye ne bernamek ne workshopek ne semînarek ne tiştek ser hindê ka em çi plana bi xwe danîn. Ka em çawa bişên pêgehê xanimê di nava civakê me de pêstir bêxîn ka çawa em bişên karîgeriya va egerê ku me ji ber kirîn dê em dibêjîn. Ne bi tenê me, her kesekî. Em dê çawa şîn mamosta ew jina gehişte pileka rêk û pêk şiyanê tu yê berçav bin û xelkek jî hemî bizand ku filan jin wextê navê têt yanî cihê hemî cihê rêzê ne bes ev ew ya xebat kirî ya şûl kirî û ya berdewam e. Em dê çawa şîn wê jinê pitir berev pêş ve beyn. Ne ku mîn te cihê xwe de. Arîşeyeka dî ya mezin evrûke jina hey. Digehî te pilekê dê li wî re rawestît. Gelek kesên wekî cenabê te û xanimê dê hewl den ku xanimekê durist ken, danne ser pê û bizanin ku ev e ew e dê bergiriyê jî li mafê wa ke. Digehî te hedekê an ew xwe dê rawestît li wê rê yan dê hema hê te xwarê û zêdetir çi timûh nînin. Û ber û va jî zalamê çawa e? Wekî em bêjîn çawa tu agirî hindî tu tiştî li wêrî bî dê hemiyê sujît. Belê, bêguman. Têr nabît û timûh jî vêtiye wasa bît mamosta. Ekîd, ekîd. Vêt mirov têr nebît. Ez têr nabim ji timûhê. Bes jin ber û va jî ye yanî digehî te pileyekê dê li wêrê rawestît. Çi eger e ku li wêrê rawestît? Yan em çi bikin ku ew hizir neke dê li wêrê rawestît? Bêguman me yê teyn nerawestayîne jî herê çûyn biya vê xwendinê de, biya vê siyasî de, biya vê rêkxiraweyî de. Bes em şîn gelek jî pijmêrîn hemû ê rawestîn. Bêguman ew navê we jî yê çûy. Ew ê rawestayîn pitirin, ew ê heta feşelînay pitirin, ew ê û ew ê wisa jî dê bine çûk şikênek bo gelekên dî. Bêguman heta gelek cara dê zalam yan xanimeka dana bêjî berê xwe de filan kesê çi lê hat. Çi li çi bi serî hat yan çi çi musîbet bû çêbû tu jî weneke da bi serê te neyê. Ewelen tirsiş civakî. Xanim daîmen ya tirsê de ya li bin gefê de. Gef ji civakî, gef ji axiftinê yani tirsiş axiftinê, tirsiş jêkvebûna xêzana wê, tirsiş eşkencedanê û tundûtîjiya nava xêzanî nava civakî de, tirsiş destdana ew tiştê heyî. Yanî bi rastî divê di xanimê em welê bikeyn, hişyariyeke wisa nav civakî de çêkeyn, ew tirs ji zelamî nemînît. Yanî berê xwe de heta layanê perwerdeyî de. Hêşta kiça biçîk dê deyk welê ket, xwe nêzîkî kurra neket, gel negere, gel neaxive, têkeliya wan neke, yariyê di wan neke. Ew yanî em tirsê li dev peyda dikeyn. Vêca bêguman vê dirkê wel jinê diketin ku li astekî Rawestîn. Ev e gelek nuqtayeka ciwan e. Saet kem em law ser rawestîn. Daîmen em wekû rêxirawa wêpo targetê me, îstîhdafa me hizbê siyasî ne. Çunku hizbê siyasî tu berê xwe dil def me hikûmet ya destê hizbê siyasî de. Perleman û yasa qesda me. Perleman wextê em bêjîn anku yasa destê hizbê siyasî de. Tu bêjî layanê qezaî Yan edil yê destê hizbê siyasî de. Îstîhdafa me li vêrê hizbê siyasî nevêt. Hizbê siyasî pêgehê jinê di nav hizba xwe de pêş bêxin, baş çêken, law çêken, rêz û teqdîrê lê bigirin. Her dîsa îstîxlal neke. Heta aha vê saniyê jî û vê deqiqa em tê de gelek cara xanim tête îstîxlalkirin. Bes xanim dê boçî xwe îstîxlal ke sehkê mamosta. Xanimê hemî hem û xemê tu yê gelek a û eve nuqta ze'f e jî yanî Sêyed bûyne sekreterêt êk rêveberî. Ê boçî hîn dê sê bine sekreterêt êk rêveberî? Boçî kabira boçî du zalamana dan te sekreterêt xwe? Boçî dê sê kiça înîtin? Herêk dewamekê diket ya dijî îhtiyat nizanim çi çi. Boçî dê jin vê ser xwe qebîl ket ku hîn sê bibine sekreterê zalamekê? Yanî ev e ne xala lawazî ye, ev e ne ew e ku jinê bi xwe gotiye aha ev e ez ferîse me were min bi xwe. Yanî heqîqet hindek tişta ne xitakê zalamî ne û ne ez dîfaê li zalamî dikim. Bes gelek ciha here sê û çar û belku pitir jî sekreterêt êk rêveber in sit xelat. Ez xalekê di vê rê de bijim îzafe kem. Bîtin pêdiviya wê yan jî pêdiviya xêzanê yan pêdiviya civakî em şên bêjin gelek ca we diketin ku jin Qebîl biket hinde tişta yanî belkî yanî ev nimûna cenabê te behs kirî dibît gelek ca jineyan qebîl kirî bû hindê ku bişit ew Debara jiyanê peyda ket. Û heman dem de me ya hey jî em ji bîr nekin çunke me gelek zelam jî yê heyîn meselen hevjînê tu wana. Karê dikin ji derve, demê tê te mal jî ratibê jî jê ve digire tu naçî bît dînarekî ya wî bît û heqê teksiyê jî nade tê çi nabe teksiyê bît û biçe bi sera daîrî jî naçî bit hatina çûnê bike çunkî dilê yê dil xelet e. Baş e ka vî haletî karê hewe çi ye hîn wekû rêkxiraw, karê hewe çi ye wekû rêveberî, karê hikûmetê û parlemanî çi ye heke jineke wisa pêş çavêt min bît Û dewama jî biket û ez zalamî jî efendî bînim li wê re henê. Belê, helbete çike ev kêşên wan socaran demê têne def me em şên bêjîn kesên keys in yan jî em şên bêjîn kêşe ne yê afiretê ne. Bi rêyên aştiyane yan jî yê danûstandinê li gelek em yê şiyayn li gehîne radeyekî ku ev jine yê dî bibîte xudan Sit me ew zalame hene yê cenabê te vê gavê wisa amaje pê kirî yanî vêt ez bizanim ku xwe heqê teksî jî nehêl tev jina xwe wan heqê du kîloyê di bacan got malê de ne. Me nimûnê di gelekê xirabtir jî yê di heyîn şevê çendê ewa tu hizir jî dikî. Çunke min li destpêkê amaje bi wê çendê kir em ji bîr nekin hişta em civakekîn yê li bin sitem yan jî em yê li bin hizra eşaîrî dijîn. Yanî ev e kartêkirin ya li me kirî me bivêt û me nevêt. Eger xwe çawa bît bîtin neviyê di me jî biketin. Yanî heta ku ev cîlê me jî bît li yê piştî me jî hebîtin kartêkirin ser. Ber hindê jî yanî gelek cara Jin ku daya azad bît yan jî karekê biket qebîl diket hindek karê dî biket bila hekeriyê ça bit bes muhim dahatekî bînît û em şîn bêjî henaseyeka ji derve hebît. Tamam. Heker jin bêjî te civakî filan tişt mafê min e ez dê wergirim xwe çi çêbît? Çimku maf nahêne daxwazkirin. Dê wergirim. Taybet civakê me de ez xwe wisayê fêr bûy ku vê hema tu wergirî. Şêr bî divê tu xwe lê deyî mafê xwe wergirî kes evrûkeyê mafê te nade te. Baş e heke jinê sibahî gotî filan tişt mafê min e hîn dê te ne min û evê te nebî dê çi çêbî? Ekîd ya her jinek ya misir bît yan jî li ser wê çendê ya bi vê digehtê digehtê û me nimûne gelekî teyîn jî heta vê digeştiniya siyasî jî yê dişiyayn dengê xwe yê dişiyayn Vê axiftinê bijî ev mafê min e. Tu çi xêra beramberî min nakî. Û dê bi me û ya bûyê. Yanî ew çende ya hatiye kirin. Lê ew rêja diyar ya ku pêşçav û em dibînîn rêjeyeka ne baş e. Bes her çawa ya dilxweşker e ku jin pişêtin bigehte cihekî sibahî bibîte rêxweşkerek bo gelek jinê piştî xwe jî gehne wê ya wan bû. Mamosta tu jî îzafekê ser te heke ez jinê gotî min vît îlla filan tişte bû. Min mafê min yanî ne tiştekê li mafê wê zêdetir e. Di civakî de gotî filan tişt mafê min e, min vêtin min jî hebî. Çimku min civakê di alemê de yê tey em jî li kesê kêmtir nîn. Belê, bawer bike gelek car ez heta di vekolînê di xwe de nivîsînê xwe de dibêjim xanima Kurdistanî teslîmbûn ya hilbijartî xwe teslîmî waqayê dike. Yanî heta gelek cara dê bêjî xanimek yanî zalim ya rot xwe dijî û paş ve dibe jî bes di mala wê û dayika wê û bavê wê emî bêjinê hema bi qetîne û pa mêrê te ye pa zalamê te ye pa diçikeyn yanî teslîmî waqî dibît. Heta heke ji lanê aborî ve ku xanima xelat gotî îhtîmal e ratibê jî wergirî jê dixwe zalamê min e heqê wî ye çi nîne. Ez tiştekî dî çêm behs kem kak Bilbil giyan. Lanê yê zanistên civakî de Me bi xwe li Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê wek xwendinan bo civakê me em sê dîtin bo xanimê diheyîn. Temam. Yekî şo em wisa xanimê dibînîn weko layenekê xêrê ku qedrê bigirîn û rêzê lê bigirîn Xêra û pê bikeyn. neqotîn û newdîkeyn. Ji ber çi bo Ya zelam ye zeîf e teweceh e. Belê ev bêguman. axiftin e jinik ya zeîf e. Bêguman Darê şikestî ye ya berê we zeîf digotin e. e qedrê bigire çênabe bi qotî Belê nehêle belê. birsî nehêle rîs nehêle sar bibit nehêle. Wê te eve da tu zalam xwe li beheştê qesrekê peyda kir. Evin bînî layê charity, layenê xêrê. Layenê duwê yê ku elasas gelek cara ev kesê em xwe danîn rewşenbîr û îhtîmala rêxrawê afreta û jina û xwişkan û evey servêrê kar dikin em bînî layenê dîtina qurbanî. Em wisa dibînîn ku jin, xanim, afret qurbana dabûnerîta ye ya têgihiştinê xeletê dînî ne ya Siyaseta zalam salariyê ye qurbanî ye. Em wê rê jî em ha berê xwe dê xeletiya me wekî pisyara te ya berî niho ji xelatxanê jî kirî ku boçî va rêxirawa rolê xwe nedîtiye, em ser vî binemay vê dîtinê kar dikeyn. Em nehêlîn êdî xanim qurban bit. Layenê giring yê ku vêga vê cenabê te pisyara te ji wê rê bû, layenê mafa ye. Divêt em çavê me riwange û dîtinaka Ya mafa bi te ve xanime mafê wê ye jî. Mafê wê ye dahate bît, mafê wê ye kar biket, mafê wê ye hevjînê xwe bi dilê xwe hilbijêrît, mafê wê ye jî wextê ew hevjîn tadeyeka mezin lê bike jê cida bît. A em vê dîtinê ez hez dikem em hemî li ser van tişta kar bikin. Ez vê peyva te ya dîmayê hesêb bikim. Min xedre te kir. Tamam. Xan mayê jî eger peyva cenabê te ya dîmayê hebît. Belê, peyva dimayê bo hemî afret yan jî her kesekî yê bivêtin pêş bikevît, pêdivî ye her serkeftineka mirov digetê pêdivî ye mirov astenga bibînî. Çunke heke tu li dereca bi ser keftî te dewr û berê dixwe nedîtin, demê tu têya xwar tu kesê li dewr û berê dixwe nabînî. Ji ber hindê jî pêdivî ye afret demê bi ser dikevît dewr û berê dixwe biniyasît bi hindê bigihîte ya dimayê. Spas bo ku hûn mêvan bûn. Her sal bî. Demê me zîka çû. Zîka çû. Çunku hûn ê digel min. Ezîzî. Bîner û guhdarên berêz. Ez ê dîmahîkê înim bi vê nimûnê. Dê çi bêjim? Wekî min bin amana bişûn heger te aman li ser mexselê dîtin. Wekî min bin heger te dît şîv çênekiriye here şîvê bikire. Wekî min bin heke deyka zaroka çû sîkê li ber eyalî be. Wekî min bin heke te du dînarêd zêde hebin li berîka xwe, bila qasa te deyka eyalî bît. Wekî min bin bila sîngê tirombêlê siyar bît û heta tu digihiye cihê te vêd jî dilê min û riha min bît. Wekî min bin qedr û qîmet û bihayê herduka hebît da hevalînî hebît. Wekî min bin digel jinka xwe heval be da bexteweriyê bibînî. Gelek wekî min ên dijiyê tey Xelekên bêt de id mêvandariya kesanên hosa dê behs keyn. Supas ku hûn bînerên me bûn.